Meclîsa Sûriye Demokratîk MSD di kongreya xwe ya çarê de ku roja çarşemê li bajarê Reqayê li dar ket, du hevserokên nû hilbijartin, ew jî Leyla Qaraman û Mehmûd El Muslit in. Leyla Qaraman kurd e ji Efrînê ye û berê cîgira hevserokên MSD'ê bû. El Muslit jî akademîsyenekî ereb ji herêma Cizîrê ye û li Amerîkayê dijî. Di kongreyê de her wiha tevlîbûna hejmareke pêkhatiyên siyasî û civakî û hin kesayetên din ji bo MSD'ê hate ragihandin. Nahnu fî hîwarat mustemira. Em di danûstandinê de berdewam in ji bo lihevkirinekê li ser çareseriya siyasî li Sûriye li gor biryara navnetewî hejmara 2254. Her wiha jî gotebêj hene ji bo lidarxistina Kongreya Hêzên Niştimanî yên demokratîk li ser asta tevahiya Sûriyê. Loma bi vê tevlêbûna di nav MSD'ê de dê sûd ji rol û çalakiya van kes û aliyan were girtin. Di kongreyê de her wiha guhertin di rêzikname û binyada MSD'ê de çêbûn. Desteya cîbicîkar hate rakirin, meclîsa giştî tê çêkirin û desteya seroketiyê dimîne. Pirtir ji 300 delegeyên Kongreya MSD'ê belgeya siyasî û nexşeriya çareseriya aloziya Sûriyê erê kirin. Kongre bi daxuyaniyekê bi dawî bû, tê de tekezî li ser diyaloga Sûrî-Sûrî hate kirin. Her wiha danûstandina li gel hemû aliyên pêwendîdar. Di goreyî belgeyên ku me li ser ew kirine dengdan hatine çêkirin, pêşeroja Sûriyê belî dikin. Bi vî rengî wê bê cidebûnê çêke. Herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî wê bibine herêmine nîmone ê ku giraniya MSD'ê zêdetir tê de heye. MSD'ê di vir de tekezekî din kirî ji bo ev mudaxeleyên li ser Sûrî çêbûne, herêmên hatine dagîrkirine, gerek van herêmane gişkî werine rêzgarkirin. Sûriye bibe Sûriyekî yekev, nenavendî, demokratîk, piralî. MSD sala 2015 hatibû damezrandin. Ji wê demê de ew weke sîwana siyasî ya HSD'ê û Rêveberiya Xweser dihat zanîn. Lê piştî Kongreya Çarê, MSD êdî xwe weke sîwaneke siyasî ji bo hêzên demokratîk û civakî, rêveberiyên xweser û meclîsên sivîl û xwecihî li Sûriyê dide zanîn. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Bakurê Sûriyê.